Ji bo ronahîxistineke bêhter li ser pêla vegerê ya derbderên Efrînê me li stûdyoyê mêvendariya birêz Ebdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya PDKS kiriye. Mamoste Ebdurehman tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Memnûn. Ev vegera xelkê Efrînê, Kurdên Efrînê bêguman cihê dilxweşiyê ye. Ez dixwazim tu bêhtir ji aliyê xwe ve ronahiyê bixê ser pêla vegerê de bi çi rengî dest pê kiriye û bi çi rengî niha jî berdewam e. Ew Malbatên ku divegerine ser zêdên xwe çi cora astengî di rê de dibînin? Tu bi xêr û silamet bî înşallah. Di destpêkê de ez dilovaniya Xwedê li şehîdên Kurd û Kurdistanê û nemaze li 8000 Berzanî ê hatine enfalkirin di salê 83an de ez dilovaniya Xwedê ji bo wana dişînim, ji bo malbetê teva, ji bo cenabê Serok Mesûd Berzanî. A vê mijarê vegerê vegerandina Efrînê, veger li devera Efrînê mijarek gelekî pêwîst e û muhim e. Ji mêj de alem vedigere. Yani wexta ji ji wexta derketine ji ji da 50 80 da 50 siya 2018 di mehê pênca de Serhildana vegerê hat ragihandin. Ji vê wextê de heta niha vedigerin, alem vedigerê tevî ku zanin zehmetî û êş û kuştin û der tê de heye de dîsa jî vedigerin. Ew dibên em yanê zimanê wan çi dibêjê? Dibêjê em vegerin war û ciyê xwe, em li widerê bimirin, çêtirî ku em li deverê xelkê bimirin û li Şehba bê, çi li Helebê, çi li Tirkiyê bê, çi li Libnanê dibê. Ji ber ku bawerîk bi milet re heye ino gereke vegere. Di wê wextê de hatin xopandin ji acî ê nav lê dibin PYD û endamê di wan yê leşkerî vê re digotin bi xelkê re derkevin namîsê we û tiştê we yê talan bibe. Alem ji ber wê tirsî û derket. Wekî din der nediketin. Yanî derketin apociya ew nav lê dibe apocî ji xwe re kirin mertal. Ew kirin di deverê Şehba de. Çi li Heleb û Şêmexsûd dibe, Mexsûd dê Şêmexsûd dibin destê wana de ye, nav lê dibin peye de. Ji xwe re kirin mertal ge wana bi kar bînin heta armancê xwe pê bibin serî. Lê di wê wextê de û heta niha jî pêl pêl vedigere. Yani ge 15 malbet vedigerin, ge pênc vedigere, ge su vedigere, ge pênc malbet vedigerin, bes veger heye. Tevî zanin zehmetî gelek zehmetî tê de ye pera jî didin. Yani alem heta gişt berê vê malbetkê re zêrê xwe firotin û hatin yani giştin devera Efrînê erd maç kirin. Yani alem dixwaze vegere. Li vê derê te behsa astengiyên vegerê kir. Bêguman li kampên Şehbayê PD rêgiriyê li vegera xelkê dike weke çalakvan Rêber Fewzî jî wê çendê tekez dike. Bi çi rengî ji kempê derdikevin, bi çi rengî karin ew malbatê dûr de xwe derdikevin ji wan kempan û xwe digihêne ser zêdên xwe? Pera didin. Dor çirmeyî kampê Şehba gî kirine bombe. Gî bombe çandine. Yani di zindanek mezin de ne. Ew Kurdê di me çi li Helebê çi li wê derê li zindanek mezin de. Çi rejîma Sûriyê dibe, çi PYD dibe û çi ji aliyê din dibe çete û dagirkeriyê Tirkiyê naxwazin vegerin ev kes na. Lê belê ev gor vê tiştna dîsa jî alem vedigere diriya qaçaq re. Zanê belê pere hindik didan. Yani digotin alem venagere. Ew yani PYD û rejîma Sûrî û heta kesên bi ser wana ve û heta çete hinek pêwendî li gel hevde dikin tensîq hene. Digotin alem venagere. Lê di vê dawiyê de alem yani amade ye zerê xwe bifroşe bes vegere. Niha alemê ji kampê Şahba vedigerin, di rêya qaçaq re her yek keza pere dide, keza dolar dide. Yani 300 dolar didin. Di rêya Heleb re bi 1000 dolarî tên. Yani bes ji sînorkî darin sînorkî. Yani Efrîn niha ji bi ji sebarat ji Heleb re, ji sebarat ji Şehba re wek dewletek din e. Wek dewletek din hatî bi kar anîn. Te gul min. Yani sînorek gelek zehmet e lê tevî wê tiştî jî xelkê me miletî me xwe li wê zehmetî dixê dibê em mirin man li ser xakê xwe li ser erdê xwe hişê me vegerî te gul min em çîçkê rawestîn PYD ti carî tiştê qenc ji miletê Kurd re nake ti carî. Berjewendiyê rejîma Sûrî dimeşîne, berjewendiya rejîma Tirkiyê dimeşîne, berjewendiya rejîma Iraqê û Îranê dimeşîne. Bes ti carî berjewendiya miletê Kurd nameşîne. Baş e mamoste Abdurehman niha em behsa erênî îcabiyatên vegera derbideran bikin yanî ev kesên ku divegerin sibet pêşerojê de çi îcabiyatê wê hene vegera xelkê ser zêdî? Tabî vegerana vegerandina xelkê yanî yek jê Nêlê guhartina demografî di hundir Efrînê de çêbê. Rêja kurdî, rêja kurda sebaret rêja ereba û tirkmana bêtir dibê te gul min. Û heqê wan e, mafê wan e. Yanî ji mêj de dibê, dibê la tedxulu buyûten dûna testezînû. Ev Rebbil Alemîn we gotî. Ve vê ça çawa çete ketine mala û mal birine û zîtûn birine û xelk samanêt xelkê birine. Ev bi çi heqî birine? Ev nabe. Dibe xelk vegere nav zadê xwe, nav zîtinêt xwe, warê xwe, vegere malê xwe heta ku kanibin ci bikin. Yani berê bêtirî yani ji 35 heta 40 ji rêjaya Kurdî di Efrîn de heye. Niha çiqasa rêjaya Kurdî pir bê weqa guhartinê demografî çênabe. Tevî ku dagirkerê Tirkî mistewtanata jî ava dike, der dike niha rawestîne. Ew mistewtanat dihat kirin bi piştvaniya UN, Umam Mittehîde, piştvaniya Tirkiyê, piştvaniya Qatar, bes niha niha hatiye rawestandin. Tirkiye jî nikare wê tiştî bi sere bike. Fe niha hatiye rawestandin mueqqeten, demkî hatiye rawestandin. Belê. Baş e mamosta Abdurehman em ê bên ew malbatên derbider û dema divegerine ser zêdên xwe li Efrînê Rastî ti astengî binpêkirina nayên dema ku piştî ku vegerana ser zêdên xwe ew grûpên çekdar yên li wê derê binpêkirina derheqê wan de encam nadin. Belê alemê vedigere ji Şehbayê û ji Helebê dibe teswiyet weda çêkin yanî rewşa xwe aram bikin. Ew xaradestî qasten êd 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 xort û ciwan xaradestî dagirkerê Tirkiyê dikin heta jê re bi pera bi tişkî din ew çareser dibe. Yani illa teswiyet weda li pêşê wana heye. Belê. Ey kes vedigere illa teswiyet weda li pêşê wana heye. Ge bi çi tunî çê dibe ez ez nabêjim bes teswiyet weda rewşa xwe aram dikin dû re jî kanibin vegerin ser malê xwe û erdê xwe. Gelek spas ji bo birêz Abdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku tu min re bûyî. Gelek spas mamosta. Xwedê sax be, Xwedê ji te razî be, selamet. Spas.